Uma linda Tekam salva xêr de hatina palmas. Xudan di nav me de bikim dildarên min. Em ê dest pê bikin îro bernameya hêza baweriyê û ez ewle me ku pîroyê pîroziyeke mezin bê û ez hez dikim ku dawetê bidim her mirovekî ku li me temaşe dike û hûn dilê xwe vekin û hûn rê bidin mafê ku werê da ku derbas bibê dilê we û nefsa we jî. Hûn bi eyn wê awayê ê ku hûn pê fêr dibin hûn bi wisa dibin. Dema ku hûn ji Xwedan fêr dibin, dema ku tu fêr dibê tiştekî ji dinyayê, tu wek wa dikî û lema tu ji Xwedê fêr dikî, tu wek ku Xwedan gotina wî na dibêjê tu wisa dikî. Eyn bi wî awayê ê ku ew ê Xwedan Îsa kiriba tu wisa dikî. Îro Xwedan dixwaze ku te biryareke rastî bistînê, dixwaze ku te bi ciyê xwe di Mesîh de tu bigirê û di wê dema a ku te vî ciyî distînê, tu dikarê ku ewle bê ku destê Xwedê yê dest bidê jiyana te û wê te bi zêdebûn pîroz bikê û bi hêzeke mezin. Rica dikim pirtûkên xwe vekin. Nameya Aqûb beşa yekem, Li vê derê gelek rê şîretên hene ê ji Xwedanê pîroz. Yek ji van şîretên hanê li vir heye. Bibîsin, Bo vê yekê hemû pîsîtiyê û hemû bermayiyên xerabiyê bavêjin, gotina ku di hundirê we de hatiye çandin û di hêza xelaskirina canê we de ye, bi dilnizmî qebûl bikin. Ruhê pîroz Şandî Yaqûb bi kar tînê da ku xizmeta bawermenda bike. Pir cara em li bawermenda dinerin û em dibên qey ku tu astengiya wan tune ne. Gelek astengiya wana hene wek kîjan mirovekî ji mirovên din. Lê wa biryarek stand ku Xwedan Îsa qebûl bikin. Û wa mafê wa heye ku bangî navê Xuda bikin. Lewma ew dikarin ku tiştê ku yên din nikarin bikin, dikarin ew bikin. Dikarin ku biryarên taybet bikin û yek ji wan ew e ku qet qebûl nakin ku li gor ku Ruhê Pîroz li vir dibêjê, bibîsin. Yaqûb beşa yeka ye û ayeta 21ê, Bo vê yekê hemû pîsîtiyê û hemû bermayiyê xerabiyê bavêjin. Hûn yê ku hûn ê Xwedê ne heye we jî hebê dijmin nehatiye guhertin. Ti carî bi rengekî qenc bi me re têkiliyê nake. Dijmin her tiştî dizanê ser te û wek ku berê te xapand îro jî te dixwazê te bixapînê. Û heger tu bawermend î, heger tu mêr bê an tu jin bê, heger tu vî tiştî nizanî bê vê bingehê tu nizanî bê a ku Xwedan li vir dibêjê û tu hemû pîsîtiyê tu neavêjê tê derî ji bo tiştên Taybet tê vekê ji bo ku derbas bibin bê destûr derbasî jiyanê te bibin. Her tişt yê bê paqijî bê û tiştên yê neqenc wê têkevin jiyana te de tê bibê embarek ji fikrên xerab re. Tê dest pê bikê ji yên derdora xwe re binerê û tê her tiştê neqenc bi wan ve bikê. Ez dibêjim qey ew mirov ne qenc e, ew dijmin e û tê gelekî gemar bibê. Her tiştekî ku dibistînê di gotina Xwedê de tune ye, ew pîsîtî ye. Ew pîsîtiyeke gelekî ne qenc e. Û heger êrîşî te bû bi tecribeke xerabî ji wan şehwetê xerabiyê û ê ne paqij, lê yê bawermend şehwetê ne qenc hene, Wek her mirovekî di dinyayê de em tên xapandin, lê heke yê dijmin hat da ku te bixapînê, qen qebûl neke bi navê Xudan Îsa Mesîh. Di kîja valahiyê de di jiyana xwe de heger te wisa kir û her pîsîtî te avêt û heke her xerabiya ku di kûrahiya dilê te de heye te avêt, gereke tu paqij bê bi temametî, gereke tu mirovekî ku dema li te binerin bêjin, Ma tu hemû xerabiya li dora xwe tu nabînî? Na, ez wê cûreyê nabînim. Lê dema ku ez û dema ku ez dibînim ez bi hêsanî ji dev wê berdidim. Wê çi bi serê me were? Em ê bibin ê ku em çi bikin? Gotina ku di hundirê we de hatiye çandin û di hêza xelaskirina canê we de ye bi dilnizmî qebûl bikin. Xweda yê gotinê di hundirê we de biçînê bi navgîniya waza gotinê an dema ku hûn kitêba pîroz bixwînin. Û çi gereka hûn çi bikin? Di wê demê de hûn gotinê qebûl bikin bi dilnizmî. Qet xwe bilind neke. Heger Xuda min re axifî ji bo ku dixwazê ku min biguherînê, ji ber ku heke ez pozbilind bim yê dijmin planên xwe bi kar bînê û wê qebûl nekê û tê pîroziyên xwe nestînê. Na ez naxwazim wêna îtaet bikim. Ez naxwazim wêna bibîsim û tê dest bi fikir bikê ku bi tiştna xerabî bifikirê. Û tê dûv re bikevê, na, gotinê qebûl bike bi dilnizmî. Heger Xweda nexwazê ku karê xwe di jiyana te de bike. Ew ê te neanîbana vî cihî. Hewî te neanîbana da ku te bizîvirê da ku te temaşeyî televîzyonê bikî. Yê te ne biriba ji bo ku te daxwaziya wî fêm bikî. Xudan nexapînok e. Ma tu dibînî? Te nedixwest ku tu bibîsî. Bibîne ew dest bi xapandinê dike. Xudan ne wilo ye. Xudan gelekî hezkirin e. Her careke ku Xuda diyar dike û tiştekî ji te re dide xuyakirin di gotina xwe yî pîroz de, tu dikarê ku dibêjê Xudan Xwedê hîn ji min hez dike, hîn çareserî heye, hîn hêvî heye ku ez xelas bibim di jiyana xwe de. Wê tiştek ji te re negotiba. Gotina ku di hundirê we de hatiye çandin û di hêza xelaskirina canê we de ye bi dilnizmî qebûl bikin. Xelaskirina canê me ew mucîzeta herî mezin e di dinyayê de. Xudan ew ê ku wisa got, Dema ku li gunehê wî yê felcî bû rê û di Murqis de beşa di dua em dibînin ku wisa hatiye nivîsandin, got, Lawê min gunehên te hatin efûkirin. Lewma ew mirovê ku wî ji serê xanî de wîna daxistin, wî Firîsî gotin, Gelekî hêsan e ku mirov gunehê yekî lê bibûrin. Ez dixwazim ku bibînim ka ew çawa dikarî wê felcî şefa bike. Jê re got, Tu şaş î. Yê hêsantir ew e ku mirov yekî felcî şefa bike. Ji yê dî gere ji yê dî bihêztir e. Lê gereke hûn zanîbin ku ez dikarim li gunehan bibûrim. Û ev mucîzeteke gelekî mezin e. Tiştek ji vê meztir tune ye. Ez emir didim te dosto rabe nivînê xwe rake û vegere mala xwe. Wê ku nikarîbû berî bimeşê, rabû û nivînê xwe rakir û vegeriya mala xwe. Naxwe gotin ev ew ya ku Xudan di hundirê wî de çand û ew bi şabûn rakir. Hêza wê û qudreta wê heye ku xelasiyê bidê me. Kî dikare ku ji wisa meztir bike? Ew dikare ku kêmtir jî bike. Mirovê ku perî wî hene ku erebekê bike, bikirê dikare ku duçerxekê jî bikirê û hîn belkî zêdetir jî. Lê heke ku tu dikare ku tenê duçerxekê bikirê û tu nikare ku tu erebekê bikirê, heger ev gotin hêza wê heye ku di nefsa te xelas bike û ew mucîzeteke gelekî mezin e ji ber ku tu winda nabê ji dinyayê. Dema ku jin û mêr dicivin û zarokekî tînin, ew wî mirovekî ebedî anî ku qet ji vê ji vê hebûnê winda nabê û ev mirovê hanê careke nayê nûkirin û heke newildê nikarê ku bibînin, nikarê ku derbasî padşahiya Xwedê bibe, ew ê heya ebedîn dûrî pîrozbahiya Xwedê bikin û têkevin. Dojehê de naxwe mucîza herî mezin ew e ku em canekî vegerînin. Dema ku em ji nûv re mirovekî biafirînin û her mirov gerek e bi vî awayî derbas bê. Heger ev bê ew gotina ku di hundirê me de hat çandin hêza wê heye ku xelasiyê bidê me, hêza wê heye naxwe ku sînga te jî şefa bike. A ku bi wê astengiyê çêbûye û belkî bi narkotîkê an jî bi kansorê ketiye. Hêza wê heye ku te ji tevahî nû bikî, ji bo ku ji bo ku rihê te şefa bikî, ji bo ku te ji her nexweşiyekê şefa bikî, gotina Xwedê dikarî her mucîzeta ku tu bi hewceyî wê yî çê bikî. Naxwe gerek tu çi bikî? Gerek e tu gotinê bi dilnizmî qebûl bikî. Ew gotina ku di jiyana te de hatiye çandinin, Xwedê ji me hez kir û ev gotin di me de çand û me qebûl kir. Ez dizanim ku ew ê bi min re axivî. Naxwe gerek ez çi bikim? Gerek e ez gotinê qebûl bikim. Û tenê bi mayîna bihîstina gotinê ve xwe bi xwe nexapînin, lê belê bibin kiryarê wê. Dema ku hûn pê hest dikin ku Xweda dixwaze di jiyanê te de tiştekê bike, dema ku ji te re Xwedan tiştekî diyar dike di kûrahiya dilê te de, tu ronahiyekê distînî, tu fêmkirineke nû distînî û wek ku tu dikarî jiyana xwe biguherînî, dibêjin, Ez narkotîkê distînim. Ez narkotîkê û zînayê û înternetê ez gelekî winda me. Gotina Xweda ev hêza wê heye ku xelasiyê bide we û jiyana we biguherînê û gereka hûn bi karkerî bin di gotinê de û ne tenê karker bin di tiştê ku Îblîs dir dibêjê we. Îblîs dibêjê tu qîmetê te tune ye. Tu nikarî ku tu bêbê tiştek di jiyana xwe de. Tu ew î, tu ew î. Na tu tiştekî wisa neke. Xudan min xelas dike. Ez narkotîkê distînim. Ya Xudan min ji vê narkotîkê xelas bike. Ji derewên yê xapînok xelas bike. Ya Xudan dibe ku tu rengê qenc di jiyana te de tune ye lê helbet tiştna qencê din de heye. Ba te hene di jiyana te de hinek hene topê dilîzin hinek bi gelek karê qenc dikin. Her yek. qudretê wî ne hene. Ê me tenê gereka em qudreta xwe bibînin û gereka tu karker bê di gotinê de. Ji ber ku hêza yê dojehê yê êrîşî me bikin û wê hewl bidin ku me îqna bikin ku ti rêya me tune ye. Rêya me heye, çareseriya me heye, tu mirovekî gelekî newazeyî di çavê Xwedê de. Tu kes bi hêza wî tune ye ku tiştekî bike yê ku tu dikarê bikê û gereka tu diyariyên xwe ê ku Xudan daye te tu nas bikê û çawa Xwedê dikarê ku te bikarbînê. Çawa û li ku derê? Tu diyariyê min tune ye lê diyariyê min hene ku ez tiştine dî bikim û wê Xwedê diyariyên tevahî bidine te da diriya wê bi ragihandinê de a ku da te gotin a ku em bi tevahî qebûl dikin. Û tenê bi mayîna bihîstina gotinê ve xwe bi xwe nexapînin, lê belê bibin kiryarê wê. Ez dixwazim herim dêrê. Ez dixwazim ku hêza baweriyê bibînim. Çawa bijîşk siwarêz tê bikarkirin ji aliyê Xudanê me. Lê ti guhertin di jiyana te de tune ye. Çi çêdibe bi taybet di jiyana te de? Bibîse. Bi mayîna bihîstina gotinê ve xwe bi xwe nexapînin, lê belê bibin kiryarê wê. Nameya ku hat ji cem Xwedê bi hêz e. Ji ber ku tu ku xwe pê negirê, heger tu pîroziyê nestînê, yê rojek werê ku Xweda ji te bipirsê û wê te deyndar bikê bi tiştê ku te bihîstin. Bi karê Xwedê nexape. Xweda dixwaze ku tu bibê mirovekî pîroz di jiyanê de. Emîn. Çavê xwe bigirin ez rica dikim. Ya Xwedan ev nama gelekî xweşik e. Ev gotin me şiyar dike û dihêle ku em ser lingê xwe bisekinin. Ez ji te dixwazim di vê demê de ya Xwedan, hey Xwedayê min ê xweşewîst, Van dila pîroz bike ew ê ku dibêjin ez ê ne mirovekî bindest bim, ez venagerim û di xemgîniyê de jiyan nakim, ez ê rabim, ez ê riya jiyana xwe biguherînim, ez ê jiyaneke serkeftî derbas bikim û her yek ji wan mirova ez wî pîroz dikim bi navê Xudan Îsa Mesîh. Bere navê Xudan pîroz bê. Te ka em veguhezin pirs û bersîvan. Ma zarokê Xwedê ê tenî hêja hene? Na. Xweda zarokên xwe teva bi eynî wê awayê karekî bi war dike. Ez xebatkarê Xwedê me, ez gotinê waz dikim. Lê her yek ji me eynî ew awaya ku Xwedê bi min re dike, bi wan re jî dike. Kesek tune ye ku ji yê din qençtir e. Xwedan me teva wek hev bi kar tîne û eynî firsetê didê me. Pirsa diduwan. Kesê ku dijî me şaşîtî kirine çima divayê wan efû bikin? Rast e, ji gerek em li mirovan biborin ê ku eziyeta me kirine, ji ber ku Xudan Îsa ewsa ji me re got. Îsa ev got di beşa 11 de ji Murqus, piştî ku fêrkirin temam kir ku çawa mirov pîroziyê karê bistînê. Ew dema ku dara hêjî ra lanet kir û ew dara hêjî ra tevahiya xwe ziwa bû û got ev tişt got di ayeta 25 de, Dema ku hûn radibin û dua bikin, ger geliyek we li dijî yekî hebê bibe û wî bibexşînin. Kîjan dem a herî qenc e got yekî biborê, dema ku kesek eziyeta te kiribê. Lê gelek cara tu bi tenê bi devê xwe li we diborê û hîn tu jî nehezkirinê dixê dilê xwe de. Dema ku tu bi rastî dua bikî, tu bi pardarî bi Xwedan re, wê demê tu bi hebûna Xweda pê dihesê û bi wî karê tu bi Xwedan re radibê û tu yekî tînê bîra xwe û giliyekî te li wî heye. Di wê demê de lê bibore, bêje ya Xwedan ez li wî mirovî diborim û ez ê vê nehezkirinê ji dilê xwe derxînim. Di Încîla Murqus de beşa 11 û ayeta 25 a û ez dubare dikim û dema ku hûn radibin û dua dikin ger giliyek we li dijî yekî hebe wî bibexşînin ku Bavê we yê li azmanan jî bila sûcên we bibexşîne. Lê belê ger hûn nebexşînin Bavê we yê li azmanan jî sûcên we nabexşîne. Lewma dildarên min, ji bîr mekin Xudan heye di jiyana we de û ew her tim heye û gereke tiştî ku hûn bikin ew e ku hûn li yên din bibexşînin gunehên wan da ku Xudan li sûcên we jî bibexşînê. Mirov gereke lêborînê ji Xudan bixwazê bi bawerî û niyeteke paqij û mizgîniyê bidê yên din bi wî. Lê tu reydariya wî li ser wan tune ye ji ber ku ew bi xwe bi hewceyî lêborînê ye. Û ma lêborîn ya mirovê bawermend ji birayên wî re çi ye xeyrî lêborîna Xudan Îsa Mesîh ye? Ji ber ku Xudan heye di jiyana her mirovekî bawermend de di karên wa de dema ku karên wa ji baweriya wa bê û ser vê bingehê Xudan ji me xwest ku em li birayên xwe biborîn ê ku li dijî me guneh kirin. Ji me ku heke em li wan bihûrtin, Xudanê Bavê me jî wê li me biborî ji ser gunehê me. Wek ku. Gerek e ku lêborîn dildarên min ku ji hemû dilê me û rewanê me bê, ji ber ku ew ji lê ji kûrahiya Mesîhiyetê derdikeve û aniha ka bisekinin da ku em civînê bisekinînin bi duayê serê xwe daxin û çavê xwe bigirin. Xwedê dikarê û dixwaze ku bike û ew ê mucîzetên newaze di jiyana we de bike. Ya Xudan! Te ev ragihandin ne ji nîşka ve da me, te çavê me vekir. Da ku em karîbin zanîbin ku pardariya me bi aliyê te ve heye. Ya Xudan em bawer in ku te dibîsê û tu pêk tînê wan duayê me. Tu me pîroz dikê bi pîroziyên mezin û hêja. Ya Xudan em ji te dixwazin ku guhertinekê têkê jiyanê de û ev guhertin helbet yê fêkiyên qenc bidê. Ya Xudan em dixwazin ku wan riyên nepak berdin û hemûn karên ê paşerojê û em dest bi jiyaneke serkeftî bi te re bikin hey Xudan. Ya Xudan hemû êrîşên Îblîs Di jiyana me de mirovin hene nehazir in ku hember wana bisekinin. Lewma em ji te dixwazin ku tu têkevê vî vê rewşê de. Ez ya Xudan ji te rica dikim ji bo wan mirovan ê ku bi me re dua dikin, ji bo wan mirovê ku dihesin bi xemgîniyê û dinalin bi sedema Îblîs ê ku êrîşî wa dike û ê ku wa bindest kiriye. Hey Xudan were û pîroz bike wan mirova di vê demê de hey Xudan. Û gereke yê şerxwaz ji diyana wa berdê û dilê wa berdê heya bê dawiyê bi navê Xudan Îsa Mesîh. Gereke azad bibin ji vê hêza xerab û ji vê bindestiya xapînok a ku jiyana wana xera kiriye û şikandiye. Ez emir didim te hey Îblîs ku hemû ên xwe tu bistînê û tu bi navê Xudan Îsa Mesîh derkevî.